Ev na. Tiştê ku divê di warê hînkirinê de bê zanîn ew e ku ti rêbazeke hînkirinê çêtir ji ya din tune. Rewşên perwerdeyê yan nuha ku hewce dike ku em rêbazeke bê rêbazek din bipejirînin. Bo em naskirineke nêzîk li ser vê mijarê, rêbaz û şêwayên guncaw ku bala xwendekaran dikişînin çi ne? Gelo nirxandina wan bi çi awayî ye û çiqasî pêwîst e ku nama xwendekaran an xwendevanan bi hesanî bigihêje wan? Gotûbêjkirina vê mijarê li gel mamoste Îman Eqîl, mamosta branjê petekojiyê di Akademiya Şehîd Egîd Şîlo de ya branjê Kurdî. Gelek spas mamoste ku tu bû mêvanê me li Von FF'ê. Spas, spas ji we re jî, serketin ji we re be. Belê mamoste Îman, di destpêkê de em dixwazin bêjin çima hûn giringiyê an bêjin giramiyê didin rêbazên xwendinê? Spas destpêkê ji we re. Ez kêfxweş im ku ez hatim bo re vê mijarê guftûgo bikim. Ji xwe me giringbûn dayî bi rastî bi pedagojî yan jî perwerdenasî li hem li akademiyê hem li peymanga hem li zanîngehê. Ji ber ku mamosteya me mamosteyê me bi giştî pêwîstiya we bi va rêbazan hene ku karibin xwendekara fêrî bikin û bi rengekî hêsan xwendekar tê bigihêjin. Ji xwe rêbaz û şêwaz û nirxandin û plankirin û bi rengê armanc ev bingeha perwerdeyê. Ji ber ku rêbaz çiqa mijar yan jî branş çiqasî zengîn bin di naverokê de lê girê û rêbaz tune bin çawa tu bigihîne xwendekara vê demê em te encamê û armancê jê nagirin. Baş e mamoste Îman dema em bêjin behsa rêbazên nûjen bikin. Van rêbazan ên hînkirina waneyan em bêjin çawa tên hilbijartin? Rast e. Ji xwe berî her tiştî divê em taybetmendiyê xwendekarê xwe nas bikin, em zanin pêwîstiya xwendekarê me bi çi heye. Weke em zanin ku warê teknolojiya pêşketin çêbû. Di vê demê de divê perwerde jî pêş keve. Divê em bi gelek renga û gelek rêbaza xwendekara fêr kin. Yanî berê rêbazê axaftinê piranî dihat bikaranîn. Lê niha em hewl didin ku xwendekar bikin tewereya fêrkirinê, ku xwendekar çalak bibe, ku xwendekar bixebite, ku xwendekar berseveya xwe bide. Ê vê demê em ê rêbazê gengeşê bi kar bînin, rêbazê lîstokê, rêbazê hevkarî, rêbazê bablîsoka hişî. Ta ku xwendekar ew agahiyan bide û ew çalakiya me jî li wayî çêbibe. Yanî ne mamoste tenê biaxiv biaxiv agahiya bide xwendekar, xwendekar ezber bike û hew. Ji ber vê jî yanî gelek rêbazên ku xwendekar bi xwe çalak bibe û ew agahiyan kom bike. Baş e ew çalakiya hanê di neriya te de di vî warî tenê de ye an gelek warên din jî hene ku ew xwendekar çalak be? Ana ji xwe gelek warên ku xwendekar çalak ji aliyê jîhatiyan de, aliyê zanistê ve, heta taybet hêla wijdanî ve jî giring e ji warê perwerdê ji xwendekara re. Yanî dema ku em xwendekarekî pêş bixin ne ji aliyê zanînî tenê, ji aliyê hemû aliyên jiyana wî ku karibe xwendekarekî sibe di jiyana xwe de pêşketina çêke, yanî bibe pêşeng ev xwendekar. Baş e mamoste Îman, em bêjin di rêbazên nirxandinê de, em bên warê nirxandinê, nirxandina mamosteyan, gelo hûn xwe dispêrin çi di warê nirxandinê de? Ji xwe nirxandin jî, ji xwe gelek beşê nirxandinê hene. Diriya dibe ku diriya ezmûnekê be, bi dengê diriya çalakîna ji xwendekarê xwe binirxînin. Lê vê demê me çi ana bingeh girtiye, rast em ê ezmûna ji war çêkin devokî be, nivîskî be, Lê em ê hewl bidin ku em nirxandineke rastbînî bi kar bînin. Yanî ev nirxandina ku em xwendekar di riya çalakîna wî binirxînin. Di riya pêşbirkna de be, di riya hev ez dikarim hevpeyvînekê bi xwendekar çêkim. Di riya ez pirs û bersivna jê bikim. Di riya ez çavnêriyê dikarim wî binirxînim. Yanî ne ez ezmûnê nivîskî tenê bi bingeh bigirim, bi rengekî ezmûnekî devokî be û ez xwendekar tenê binirxînim. Ji ber ku di riya va tenê be Dibe ku gelek pirsgirêk mir derkevin. Xwendekar dibe ku heyecan bibe di di ê devokî de. Dibe ku dê nivîskî di xwendekar ezber nekiribe. Ê vê demê ez ê mafê xwendekar bixwim û ez nikarim wisa xweş wî binirxîm. Di riya pêşbirkekê ez karim ji hemû hêla biz wî binirxîm. Hêla wijdanî, hêla zanînî, çiqasî jêhatî di vê pêşbirkê de. Di riya mesela hevpeyvînekê ez ê binim asta wî derbirînê çawa heye. Yanî em em hewl didin ku em gelek rengê stratejiyê nirxandinê bi kar bînin ku xwendekar ji hemû hêla bê nirxandin. Baş e em bêjin dema hûn vî karî dikin ew pêşbirk te behsa pêşbirkan kir. Çawa bi rengekî çawa hûn van pêşbirka meselen amade dikin hazir dikin? Ji xwe pêşbirk jî ji xwe amadekirina wê ji aliyê cihê wê, alavê wê, dema wê, pirsê wê, komê xwendekara ji xwe ku dikarina bira du kesa bi kar bînî yan nebira komekê komekê ji xwe mamoste li vê dekê haziriya wê her tiştî dike amade dike pirsa ji xwendekara dike demê di wana ji xwe di demê de bablîsoka hişî jê baş bê bikaranîn ku karibin demeke kurt û terxankirî gelek agahiya kom bikin û bersiv bidin. Ji xwe di riya pêşbirkekê jî hevkarî pir çêdibe, xwendekar bi hev re dixebitin, agahiyan didin hev. Ji xwe armanca me jî ku xwendekar agahiyan bîn ziman û hevkarî di navbera wan çêbibe û ji hevdu sûd bigirin. Baş e, bêguman li gor te behsa gelek tiştan jî kir di warê we de, ev karê hûn dikin. Gerek ez dibêjim waneyên pratîkî jî bo mamoste gerek hebin ne? Rast e. Ji xwe ji xwe pratîkî bingeh e ji ber ku dema ku reng bi awayekî hew devokî bê bikaranîn wek çawa xwendekar tengezar dibe mamoste jî wisa tengezar dibe. Ji ber vê em dikin bi rengekî pratîkî dema ku em rêbaza nadin wek ku îro me rêbazekî gengeşe da. Roja din wê mamosteya kirabe vî rêbazê han bi rengekî pratîkî bi kar bîne. Yanî wê mijara xwe diyar ke, wê bi mamosteya re bidû, bistîne, bi riya pirsan de, riya gengeşeyekê dema xwe diyar ke. Eynî wê hemû rêbaz. Ku ji me ku dema ku pratîkî hat bikaranîn û ku jê sûd girt wê karibe dibistanan jî wisa pêk bîne. Baş e ji xwe ew pirs min dixwest ez bikim di warê xwendekara de. Ew encamên ku xwendekar bi dest xînin. Gelo meselen em bêjin çi divê? Te got meselen van xwendekaran bigin encamna sûdê jê bigirin çi ji wan re divê? Yanî pêwîstiya wan bi çi heye? Belê. Ê ana vê demê ji xwe erkê mamosteyî, ji xwe mamoste ana akademiya Şehîd Egîd Çêlogê yan ku mamosta perwerde dikin pêş dixin ji xwe ev e ku mamosteyeke ji hemû hêla pêşketî be. Ku di pêwîstiya xwendekara berî her tiştî ji aliyê hêla wijdanî ku xwendekar divê ji perwerdeyê hez bike. Divê ji mamosteya xwe hez bike. Ge hezkirin tune be vê demê xwendekar ti encamê nagire. A din divê em zanisteke agahîn rast bidin wan. Ne tiştin şaş. Yanî meselen di warê ziman de be, di warê zanyarî de be ji aliyê hemû aliyê zanînî, zanistî. Ya din divê mamoste ji xwe jêhatibûnekê ji xwendekar re pêşkêş ke ku ev xwendekarê jî çalak bibin. Yanî divê xemsarî cem mamoste tune be heya xwendekarê me jî bi awayekî rast ji hemû hêla pêşketî be. Ji xwe mamoste Îman te behsa xalek giring kir, te got ew tiştê ku bandora wê heye em bêjin ke gotinek be an waneyek be dema bi şaştî bê danîn meselen temam bandora wê tu dibîni çawa ye meselen li ser civakê an ku ev gotin yan ev wane bela bibe. Rast e mamoste, ji xwe em her dem dibêjin divê şaştî berî ku bela bibe divê li ser bê sekinandin. Ji ber ku heta gotinek bi tîpik be yanî em bên behsa tîpekê bikin tiştekî herî biçûçik. Tîpekê tu şaş binivîsînî yan jî tu şaş bi lêv bike. Ê vê demê ev tîpa han wê her kes bi kar bîne. Guherîneke çêdike. Wê şaştî hebe vê demê wê hemû kes bi rengekî şaş bi kar bînin wê wê bi şaşbûna jî berdewam bibe. Ê vê demê peyv jî û agahîk jî dema ku tu ev agahî şaş da xwendekarekî. Ev xwendekar ji xwe xwendekar çawa yî jî mamoste ji xwe dike pêşeng xelas çi gotî ew e. Yanî wekî ji vekî ji mamosteyê digire vekî ba dayika xwe wisa neke. Ê vê demê dema ku tiştekî şaş jê re got wê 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 ser berdewam bike heta lew şaş be. Ê vê dekê dibe her kes şaş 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 bi kar bîne wê bike encamekî ku şaştî belav bibe. Rast e. Baş e em bên aliyeke din, behsa aliyek din bikin di aliyê we de ke karê we weko mamoste. Ew wane çawa tên danîn? Waneyên we çawa tên danîn? Em bêjin çend wane jî jê re tên veqetandin? Ana wekî branşê min yan jî li dibistana? Na weko branşê te. Ana li branşê min ji xwe li akademiyê ji xwe min din mamosteyan Ji xwe danê nîro sê saet sê semîner in her sê rib saet navberik. Ji xwe em her qonaxek mamosteyê gotên yê seretayîn bin yê navîn bin ya madewî bin li gorî wan em mijara dipejirînin ji wan re em hildibijêrin. Ji ber her qonaxek taybetmendîk wê heye. Yani mesela mamosteyê me tên yê seretayî branşê wa cuda ne ji yê navîn û amadayî. Em ne pêwîstiya wa bi çi heye? Yanî xwendekar biçûçik in. Divê em zanibin meselen mijarin weke pirsgirêkên refê bidin wan, hunera rêvebirina refê bidin wan a. Yanî li gorî wê em mijara em hildibijêrin ji wan re. Ya din ji xwe dema wan a jî yê seretayî ku em sê saeta didin. Baş e. Ji ber ku branşê wa jî gelek in û mamoste jî pratîkî bi kar bîn bêtir. Yê navîn û amadayî dema tên em li gor wa jî meselen xwendekar di wê qonaxê de sîpe ne. Di vê tem vî temenî de jî wê ev xwendekar çawa bin? Em vê mijara han bidin mamosteyan ku karibin çawa nêzîkî va xwendekara bibin, çawa pirsgirêkê wan sererast kin. Yanî dike mijar li gorî taybetmendiyê xwendekaran. Li gorî demê wek me anî ziman du saet heya sê saet danê piştî nîvro ji ber ku danê sibeha branşa dibin. Yanî dema ku seretayî bin hemû branşa sibeha dibin. Wexta navîna me dayî bin her branşekî xwe sibeha dibe piştî nîvro em perwerdenasî yan jî em dê betekojî em din wa ji bo çawa va mijarê xwe yan jî vî branşê xwe di riya rê û rêbaza bidin. Belê. Yanî em dikarin bêjin karê we meselen wek te behs kir di asta seretayî de di astên din de ev her em bêjin çend meha ye li seranserî salê ye yan meselen her sê meha ye her şeş meha ye çawa ye? Dema wê ji xwe her grûpek tê dema wê mehek e. Mehek e ji xwe ji hemû bajaran mamoste ji me re tê ne bajarê Qamişlo tenê. Di wê mehê de ji xwe rojane şemiyê heya pêncşemê ji bilî înê tenê navber e. Yê bajarê din li cem me dimînin. Yê bajarê Qamişlo dawiya rojê vedigerin malê. Meha xwe bi dawî dikin ji xwe nirxandineke wa heye. Li gorî wê nirxandinê yê bawernameyê xwe digirin û derçûna wa dawiya wê mehê vedigerin bajarê xwe û li gorî wê jî ferzî dibistanê xwe dibin. Baş e. Dema em behsa perwerdeya we bikin, hûn çi rêbazna meselen bi kar tînin di warê perwerdeyê de? Perwerdeya me ya akademî? Belê. Ji xwe li vê dekê çawa em ji mamosteya dixwazin ku li dibistana rêbazên cihêreng bi kar bînin, ji xwe em li akademiyê jî wisa bi kar tînin. Yanî her rêbazê ku em didin em ji war heya ji wek dibêjin heya astekê gengeşe hebe ji ber ku em dixwazin zanibin bê astê mamosteyê me çi ye, rêbazê axaftinê ku em agahiya didin wan, rêbazê hevkariyê ji bo em em hêla wijdanî cem mamosteya xurt bikin, rêbazê bablîsoka hişî ji bo em em nas bikin bê heya çiqasî asta mejiyê mamosteyan çalak e. Yanî heya astekê ew rêbazê ku em ji wan dixwazin ku li dibistanê pêk bînin em li akademiyê jî pêk tînin. Baş e dema kesayetiyek meselen yan xwendekarek bê meselen ev akademiya hanê û berê meselen van tişta li cem wî hebin berê em bêjin însanekî mirovekî zana bi di van tişta de. Hûn ew jî nefsa van xwendekaran teamulê pêr dikin ya em bêjin teamulek din heye hûn pê re dikin? Ana ji bo ji xwe astê hemû mamosteyan cem e ne wek ev. Hene ê astê hema ne wek ev. Astin hene navîn in, astin hene em nabên lawaz in ji ber ku mamosteyê me yê çend salan e agahiyê wa hene. Lê lê kêmasî bikûn ji aliyekî bi hey. Bikûn agahiyên wa hene lê hêla jêhatî cem wa kêm e yan jî jêhatî ne. Lê weke pirsa te got mamosteyên ku asta wa pir baş bi ji xwe em hewl didin ku Ew rêbazê ji xwe aga mijar giş bi hev re tên dayîn. Lê em ew kesên ku hêza wê heye û agahîn wê hene, em dihên hevalî jî yê sûd bigirin. Yanî mînak mamosteyek heye agahîn wî xurt in di warê ziman de. Em dihêlin ew agahîn cih wîna bi hevalê xwe re jî parve bike. Yanî armanca me ji vê perwerdê erê pêşketina mamoste alîkariyek e ku ev hevalî jî jê sûd bigirin. Ev kesê han ew agahî ne jêr tenê bimînin. Yanî carna jî dema ku em mijarê xwe din Em dê mamoste gelek zanist belkî cem û agahî cem û hebin, belkî cem gelek kesatin nebin. Ji ber vê jî em ew agahiyên han hev re parve bikin. Yanî nerînê wa bigirin, rêbazê wa bibînin. Di projeya ji xwe ê menî navîn û amadayî proje ji wa tên xwestin, di rêya projeyê han jî baş ji wa tê sûdgirtin. Yanî em dikarin bêjin ew jî dibin xwedîn sûde wekû mamosta wek çawa wan heya didin. Rast. Dema hûn baştirîn rêbazên hînkirinê meselen dihilbijêrin. Bêguman gerek zehmetî hebin tên pêşiya we. Ez dixwazim bi behsa van çi zehmetiyên ku hatine pêşiya we. Zehmetî hatine pêşiya me yanî mamostê me hinekî di warê mijara plankirinê bi taybet pirsgirêk nadibînin plankirina wanê ji ber ku dema ku wane xweşik nayê plankirin astengî derdikevin. Ê vê demê em hewl didin ku em her waneyek tê amadekirin plankirina yê pê re bi. Xal xal em ji war sererast dikin. Ki kun her bajarek bi rengekî jî dayî yan jî di warê şopandinê de nerînên cuda derketine. Em baş li ser vê xalê dixebitin. Ji ber ku berî her tiştî plankirin tê. Plankirin te xweşik hazir kir xwe derbasî waneya xwe bû. Te waneya xwe xweşik da ji xwe te dawî binerxîne jî kun vê demê wê karê te serkeftî be. Belê. Gotina te yî dawî ji xwendekara re çi ye? Ji xwendekara re û ji hemû mamosteyên me re yê hemû kantona Qamişlo û Hesekê ji xwe ez serkeftinê ji hemû mamosteyan re dixwazim û ez ji xwe baweriyeke min î mezin bûa heye ku wê nifşên herî serkeftî û herî ku civaka xwe pêş bixin wê bi ser bixînin. Ji xwe ez spasiya we jî dikim û ez kêfxweş bûm bi vê hevpeyvîna bi te re û serkeftin ji hemû kesan re. Gelek spas ji xwe em jî spasiya we dikin û em hêviya serkeftinê bi rastî ji we re dixwazin. Mamoste Îman Eqîl, mamosta branjê pedakoşiyê di Akademiya Şehîd Egîd Çîlo de ya branjê Kurdî. Spas li ser van zanyariyên dewlemend û gelek spas ku dibû mêvana Vonêfê. Spas xweş, serkeftin ji bo we jî. Belê guhdarên Von FM di dawiya xeleka me de em hêvînin we sûdeyek ji vê mijarê girt ta xelekek din hûn şad û bextewar bin.